Roj, ferq nake hil û avan ger hebe dilewaniya ruh û rehman. Stêrk ger hemizandina malovaniya hêst û bawermendiyan. Reşahiya fezan bi ramûsandina zariyên hêsan dileymanîman. Man û îman ger însan li pey hewlê hêsan derman û avan. Rehmana xwezan bi tîrêjên ro û hîv û ên stêrkên ronîwan. Ferq nake rengê û xwedî xaniya dê û ba ên hildarê rehmana bi jiyan, tevlî tîrêjên şev û rojan mîna bêhna ji hewa û ên li dû dêrdan. Radixîne dilramînerê riya ronahiya spî bo huzûr û aştiyan, gavên pepûk an li dû temenî bê ferq ger naverok riya med û ûmedan. Rêk û pakiya perwerdeya hewle kesî yên bo jîn û jiyanan. Her demî li dû her tenge demî xwedan naterikîne zaîna nûran. Ber û pişt dem û ger ronî pêdivî der û derûnî her zeman. Zaîn û zan bi hestê rehman ji rehmê bi dayikên bi ar avan mîna Resûlên Îsa, Zerdeşt, Mihemed û Mûsan, mîna Mehdiyan bi hêstên aşitiya cîhan şerîf û hadîsan. Dûr e piraniya însan rojane yê cîhan bi hêsên aş û îs û esma û însan, jînewarî, jîndarî, malovanî jê û êhsanî wek Îsa, wek Kerîm û îmaneî însan. Bê nakokî, bi xwezan û zan û biratî avanî, ewle însanî û ezanî man. Cîhan û xweza ger dergeh û xan û malovan. Xwestek biratiya her olê ku îman ji xwe însan bi hev biran, bi ê dan mîna Resûlan ji xwe însan man bi rehman lê bêjan bibin xwesteka jiyana her jîne û man. Ji berê ronahiya bi hev man.